Meclisa Perwerde û Fêrkirinê ya Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê di civîna xwe ya damezrîner de rêziknama pejirand û hevserokê meclisê hilbijart. Civîn li avahiya Zanîngeha Şerq a bajarê Reqqayê hat lidarxistin û civîn du rojan dewam kir. Desteyên perwerde yên heft kantonan, Desteya Perwerde ya Rêveberiya Xweser, endamên Koordînasyona Meclisa Zanîngehan, Yekîtî û saziyên girêdayî perwerdeyê û nûnerên Rêveberiya Xweser beşdar bûn. Di roja duyemîn a civînê de rêziknameya Meclisa Perwerde û Fêrkirinê ya Herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê hat nîqaşkirin û pejirandin. Paşê Mihemed Şahîn ji bo Hevserokê Meclisa Perwerde û Fêrkirinê hat hilbijartin. Dê di demeke pêş de jî Hevseroka Meclîsê were hilbijartin. Kar û xebatên îro ku tên nîqaşkirin avakirina meclisên perwerdê. Di nava van meclisên perwerdê li ser asta Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê ku em ji komîn, bajarok, bajar, kanton heta asta Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê bigirin dest, gelek pêkhate xwe di nav de digirin. Pêkhateyên meclisa zaningehan, Yekîtiya Xwendekaran, Yekîtiya Mamosteyan hem jî saziyên zimanên dayikê, akademiyên jineolojiyê û hemî pêkhateyên ê ku wekî peymangeh, akademî yanî sîstemekî ku tu ji komîn digire hetanî tu bigihê asta Bakur û Rojhilatê Sûriyê li gorî pêkhateyên ku di bajarok de hene, di bajar de hene, di kantonê de hene hem jî di Bakur Rojhilatê Sûriyê de hene cihê xwe tê digirin. Ji bo vê yekê sîstemekî mecalis, Ne wekî sîstema heykeliya rêveberî îdarî ya Desteya Perwerdê Bakurrojhilatê Sûriyê ye. Ema hevdu temamkirin û karekî birêk û pêk ji bo aliyên civakî. وثيقة تشكيل مجلس أولياء الأمور وعندنا وثيقة ثانية.